Yekem mêvandarî ku ku evro dê Romal hête destpêkirin bi mêvandariya Sebrî Silêvanî çavdêrê siyasî. Mamosta tu bi xêr bî. Gelek spas. Evro 25 î 9 ew roje bûye ya ku em şên bêjin bi sedan sala Kurdistaniyan çaverê dikir. Carê destpêkê dîtina te bo vê rojê, peyva te bo vê rojê. Gelek spas, silav û rêz bo te û bo tevaya pişmergên we yên xebatker li pişt kamîra û li stûdyo. Silav bo miletê min yê xweragir. Silav li xêzanên şehîda vê roja pîroz û mubarek. Silav li pişmergê qehreman û şîfayê bo birîndara dixwazim. Silav bo her Kurdistaniyekê li her parçeyekê ji vê cîhanê. Silav ji Zaxo heta Xaneqîn. Dilovan wextî te diaxiftî bîrhatin tadine bîra min zemanê Be'siya û peyva kurdê qedexe bî û me netwîre em derbirînê bikin. Me bi erebî dixwand zimanê serdesta û em koçber bî bel Bilehê û Çelê û Helebçe û Anfala û dihatin bîra min ji vê jî bira dengê te ya xweş ku îro jî Temamen pêçewane îro em bi kurdî diaxivin, bi kurdî hizir dikin, bi kurdî dibêjin belê, bi hemî zimanên dinyayê dibêjin belê. Xwezî vê gavê gelek ji wan şehîda sax bane, xwezî vê gavê Xanî û Cizîrî sax bane, xwezî vê gavê cangoriyên vê miletî sax bane, ev roje dîtiba. Ez bi rê ve hatim min sehtkire xelkê yanî ji bilî girnijîna, ji bilî şanaziyê, Ji bilî êgirtinê min nedît. Yanî ev e ew biya me dinivîsî, ev e ew biya me digotî, ev e ew biya bi şev û roj me kîtab bo dinivîsîn. Ev e ew biya gelek ji me gewrî li xwe têxistîn. Înqiyad, îtîfaq, êgirtin. Me Kurda îro bo dinyayê hemî îsbat kir ku hêza me ne li derveyî me ye, hêza me di nav me de bî bes me nidizanî. Hêza me tendê de ye hemî Kurdistaniyê ku dibigirin. Hêza me ew e ku Kobanê û Hewlêrê ku dibigirit, Mahabad û Qamişloyê ku dibigirit. Hêza me tendê de ku ku serkirdên me yên siyasî bizanin êdî ew milmilanê dikin, ew ne nearê tê ku dine. Ku wextî tu bêjî belê wî êdî bêje nizanim çê û ferq naket em hemî jî bi ciyawaziya xwe em em ka çawa tilê destê mirivî ne wek êk in em ne wek êk in lê belê dilê me êk e, dengê me êk e, welatê me êk e. Ji ber hindê jî îro me tiştekî gelek mezin kir, me îsbat kir bo xelkekê ku ku bêyî we jî em hene, bêyî we jî em çên hebin, heger em tifaq bin. Û çekê herî mezin ku me bi destê xistî bû bi xwe îro ku bo me bi xwe wek şexs heger Kurd tifaq bin, heger Kurd êkgirtî bin, çi hêz di dinyayê de neşên îrada miletê Kurd bişkênin û heger Kurd bi îtîfaq nebin muamere dê zehef bin, dijmin dê zehef bin. Vêca ev roje li min û li te û li tevaya karmenda û li miletê min Dîsa li şehîda û li ronakbîra û li siyasiya û li henderan, li birîndaran, li pêşmergên qehreman, ji medya û heta îro Herêma Kurdistanê û heta dewleta Kurdî înşallah ev roja pîroz û mibarek bit. Ez coş û xurişê diaxivim, em çekî bo me xweş e wextê em diaxivin di elamê de bes rojeke weke îro yanî ew e rondikên mirovî de axivin, dilê mirovî xwe vediqutit. Ez în'îkasa vê trajediyaya hemê van xwelîseriyê di me Enfal e û Helebçe û kîmyabaranê hemê ez di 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 ebayê pîrejinekê de dibînim an di di erebana miaweqekê de an jî di bişkurîna gencekê mirahiq de wextî bi bi kelegermî qesta sindoqa dengdanê dikit û ala kurdî dest de meselen. Vêca mirov vê rojê bîne di bila te dumahîk roj jiyana mirovî de Mamosta Enî em şên bijin ev roke her tişt bi kurdî ye. Daweta kurdî ye, dîlana kurdî ye, cejna kurdî ye, tiştek nekê me ya kêm me kir, me me ê ku digirt, me ê ku di tifaq kir. Min di berî noke jî gelek ca gote divêt em ê gotinê nehêlin ewa dibêjit kurd dil daweta destê ku digirin. Nexêr îro dengdanê de me destê ku digirt. Ji Zaxo heta Xaneqîn. Tu çi lehce bî, tu çi reng bî, tu çi eşîr bî, tu çi hizba siyasî bî ew giring nîne, giring ew e hîn hemî pêk ve bi ciyawazî hîn çi dibêjin belê ev e geleke muhim e, belê em girtin û me qîmet da belê û belê jî belê jî belê jî dê qîmetê te me înşallah. Belê mamosta cenabê te wek şarezayekî di yasaya nîvdewletî de ku em ev rûdê danûstin ser wê kin. Li gor yasaya nîvdewletî ku gelek boçûn ser referandûma Herêma Kurdistanê bûn, gelek gef hebûne, gelek cara welatê zilhêz siyaset kire bihane. Lê li gor yasaya nîvdewletî referandûma Herêma Kurdistanê di aliyê şer'î de çawa tê dîtin? Hikûmeta Iraqê ev e heyameke xweş em mutabaa deng û behsa dikin. Destê xwe dîn te ser vê nuqteyê ku referandûma Herêma Kurdistanê ne li gor yasaya nîvdewletî an destûrê Iraqê ev e çi rastî bo nîne teb'an. Çikî yasaya nîvdewletî. Pesenda mafê mirov kiriye êk, ev em mirov in. Ya duyê pesenda mafê çarenivîsê milet û netewa kiriye. Ez vêrê dixwazim bijim bînerên Behdînan ser ku mîsaqa Umama Mittehîde ev heqê dayê gelên wekî me. Bes mixabin 22 dewletên erebî ev bende ji destûrê xwe yê derê xistîn. Û wextî ku destûrê te manaya wê ne li dîv mîsaqa Umama Mittehîde ye. Ne Umama Mittehîde dê destûrê xwe li dîv destûrê dewleta çêkit. Noke her dewleteka destûrê xwe deynit çênabe tearizê li gel bendên carnameya mafê mirov ya Umama Mittehîde bikit. Di wî derê de îşareta benda êkê ya dayî her miletek an kêmneteweyek mafê çarenivîsê xwe yê hey şêt biryara xwe bidit. Kewate li dîvya se nîvdewletî me çi tecawiz nekiriye, me mucerred praktîza wî mafîya kiriye. Em ê aştiyane dibêjin me ew denge dibêt. Ê teb'en Iraq dê Iraqê pê nexweş e, Tirkiya pê nexweş e, em bêjin Îranê pê nexweş e. Dê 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 hêceta li me girin. Ev e ne li dîv destûrê Iraqê, eke ne li dîv destûrê Iraqê bit, me'na wê destûrê Iraqê ne li dîv destûrê Umam Mutehîde ye. Belê mamosta cenab te amaje pê da ku di yasaya nîvdewletî de carnama cîhaniya mafê mirovî de UN de. Lê di heman dem de wekû diyar ku netewî nêgirtî jî her 15 endam bê tu ev çendar red kir. Yanî tu dibînî ku ku ev e hev dijin gel binemayê xwe? Na ev e siyaset e. Siyaset êk e em behsa em behsa qanûnê dikin û em behsa siyaset tiştê jêk cuda ne. Ewa wan kirî kî şî bû? Noke heta berî çend sala dawenameyek li dinyayê hebî ku yasa li dîv siyasetê dihate birêvebirin. Di van sala de dengên azadîxwaz, dengên aştîxwaz li dinyayê, dengê hizirmend û feylesof û mufekira bilind bû, got lazim e ji îro pê de siyaset li dîv yasayê bête birêvebirin. Me li Kurdistanê ev divê di vê gavê ji mujtemeyê nîvdewletî, ji neteweyên êgirtî ku siyaset li dîv yasayê bête birêvebirin. Yasa bi çi şêwe ji şêweyan bi gorî siyaseta nîvdewletî nebit. Siyaseta nîvdewletî Yanî berjewend û peywendiyê nîvdewletî. Ji ber hindê wextî Umma Mutehîde bi neh endamêt xwe yê di erdem ve û pênc endamêt berdewam ve wextî dibêjit bo nimûne bila Herêma Kurdistanê referandûmê tecîl bikin ew ne biryar e. Ew pêşniyara wan e bo çî? Berçavwergirtina berjewend û peywendiyêt xwe li dewletê serdest. Ji bîr neke kek Dilovan ew dewletêt em di çarçovê wan de dijîn ne dewletên biçîk in. Mesela Îranê 2500 sal e hukmê kirî, împeratorî bûye. Tirkiye 400 sal e hukmê li dinyayê kirî heta Balkan û Nemsaya çûy. Ji ber hindê cîostratejîya van her du dewleta û peywendiya wan li gel Ewropa û li gel welatên dî yên dinyayê wisa new'a mucamilê ji wan e dixwazin. Bes çi ji wan welata hemiyan negote em dijî Herêma Kurdistanê ne. Di seqfê herî bilind de metlebê wan e digotiye heke hîn paş bêxin. Yanî taym bî dem bî. Yanî yeqîn bike heger Herêma Kurdistanê pêçewanî yasaya nîvdewletî kar kiriba çi dewleta qebîl nedikir. Bes çunkî şer'î ye, çunkî li dîv mîsaqa Umam Mutehîde ye taban ew ne şerê gel te bigirin. Bes çin muzayîdê li gel te bikin. Bo nimûne bêjin dereng e, jî ye an paş bêxin. Bes em wek herêmeke biçîk wek ev pênc şeş melyon e yeqîn bike em neşên Bezandina yasaya nîvdewletî bikin û em baş zan ne bezandin e nexêr. Nexwe çi tişt e? Dewletên serdest Iraq û Tirkiye û Îran dê bi çek hêceta girin, dê bi wî zimanî li gel wan dewleta axivin lê ew dewleta nexişî min ew baş zanin Kurd mumarisa mafê xwe yê destûrî dikin. Belê mamosta wekû diyar Kurd êk ji miletên herî bindest in qurbaniyeke li astê pêtivî de ye. Aya vê qurbaniyê têra hindê nekiriye ku ku bi awayekî aşkera hindek ew êt xwe bi dost nîşan dan yan ew êt me bi dost nas dikirin piştevaniya me bi aşkereyê bike? Kurd heta berî referandomê û di bernameyê dî de jî min îşaret pê dan. Heta berî referandomê Kurda siyaset bi atîfet kir. Bi eqil nedikir. Bes îsala de piştî şerê DAIŞ, piştî serketinên mezin yê pêşmerge û şervanan li ser DAIŞên tîrorîst û çeteyên Dewletan Kurda siyaseta durist kir. Siyasetê de atîfe nîne. Ew çi siyaseta durist bîya ku tu amaje pê? Siyaseta durist ew e tu aborî li ber çav wergirî, tu ciyostratejî li ber çav wergirî. Siyasetê de hevalêt berdewam nînin û neyarêt berdewam nînin. Berjewendiyên berdewam hene wek Churchillî gotî. Di vê derê de milet heke piştevaniya me bikin bo dewletbînê ne çimkî me Helebçe û Enfal dîte. Ma kê Helebçe û Enfalê bi serê me de rakirine? Her wan dewleta. Ma kê sîleh da Seddamî? Her wan dewleta. Bes îro hindek gelek dewlet an hindek ji wan dê xwe kin hevalê me ne bo xatira çavê me yê reş. Ne bo xatira Helebçe û Enfalê. Lê bo xatira gaza me û petrola me û cîostratejîya Herêma Kurdistanê. Bo zanîn, bo bînerên hêja jî. Kurdistan yekî ji zengîntirîn deverên dinya ye û û pêgehê me yê rojhilatê de li vêrê cîostratejîya Herêma Kurdistanê dişê tesîrê li muadilê siyasî yê herî mezin bike, dişê tesîrê li peywendiyên nîvdewletî bike, dişê tesîrê li koalîsyona nîvdewletî bike, dişê tesîrê li bereyê bike em bêjin, dişê tesîrê rêkeftinama bike, dişê tesîrê tenanet li xerîta rojhilatê jî bike. Belê mamosta te behsê aborî kir lê eger em aborî heman dem de behsê ev roke bikin referandomê. Encamê referandomê û jeopolîtîka Kurdistanê dê şid bi teyarîkerekê serekî tevkêşî nîvdewletî de? 100% dişêt. Ez vê rê divêt em abora. Rolê wê dê çi az de be? Ez ê bo te vê gav diyar kim, abora Kurdistanê barê daxilî de me qeyranê teyn, me pirsgirêkê teyn, me muşkîleyê teyn ev e babetekê diyar. Ew qusîriye ji me ye layek û ji layek jî ew krîza bi ser dinyayê de hatî ku gelek welata DAIŞ neçûyê jî û şer nekire jî bes her qeyran e. Ev e mewzuekê diyar. Lê barê aboriya Herêma Kurdistanê heta baş em bizanin boçî herêmê di xwe re dît vê pêngavê bavêjit û boçî reyê nîvdewletî an iqlîmî ne dije lê ne li gel e ha. Heke tu ne li gel tiştekê bî manaya wî ne tu dijî. Em ê li wêrî de ronahiyê dine ser xala cewherî ewa te îşaret pê day aborê Herêma Kurdistanê. Ez ê bo te êk êke dest pê kim. Meselen bo nimûne Tirkiye. Tirkiye Herêmê şiyanê teyn 30 heta 35 sedê gazê bo Ewropa firê kit. Ê evet xewna de jî me nedît 30 heta sedê Ewropa çi mecbîrê dijatiya te bikit li demekê ku heger krîza aborî li Ewropa çêbit an ya petrolê xelkê wê ne wekî me xelkê me çê du roja li sera panzîna en gazê bit xelkê wê du saeta bit dê manê girin dê hukmî qulpînin. Welatekî wekî biçîk sibayî wek herêma me heke 30 sedê gaza Ewropa temîn bikit Ev ni'metek e bo wan ew dê piştevan bin teb'en bes ji ber peywendiyê dixwe li gel Erdoganî, li gel hikûmê Melaliya li Îranê, li gel hikûmeta Iraqê ew neşên aşkera bikin. Siyasetê de ne ew tiştê elan bêje dixwit lê ew ê ew ê li ser masa di bin masa de dixwit. Ya dîtir mesela aborî tesîrê li asayîşa nîvdewletî dikit û bi taybet asayîşa aborî. Evan dewletê ku ku li derdora me Iraq, Sûriye, Tirkiye û Îran û gelek dewletên Erebî tecrîbêt tehl hene li gel Ewropa. Bo nimûne tecrîbêt penabera, tecrîbêt em bêjin tîrorê. Herêma Kurdistanê tek parçeyê rojhelatê ku heta roja îro ev muşkîle bi serî nehatiye. Bo nimûne em nebîne jêder, em nebîne jêderê krîzê, em nebîne jêderê tîrorê bi wan dewletên Ewropê. Îzen mewqifê Ewropê li vê rê derheqa me de mewqifekî dê îcabî bit înşellah. Were em ê behsa Tirkiye kin. Mesela Tirkiye ew tirsa herî mezin ew e ku vê gavê xelkê me ditirsit. Hindek hal min ê teyn. Tirkiye rast e dewleteke mezin e li ser astê Rojhilata Naverastê, ne dewleteke zilhêz e, dewletek mezin e. Çikî dewletê biçîk e teyn. Deverê, devera Rojhilatê. Tirkiye 150 heta 160 sala peywendiyê wê li gel gel dewletê dî ne baş in. Bo nimûne Rûsya. Û baş nabin jî. Vê dimayekê Mihemadî çend krîz çêbîn. Ya dîtir, Tirkiye gaza ku çite Tirkiye ji du dewleta çite Tirkiye, ji Kurdistanê û ji Ezerbeycanê û behra pitir ji Kurdistanê. Ê baş e Tirkiye biryara daye heta 2025 asayîşa xwe ya aborî kamil bikin. Yanî yê dî îtîmadê li ser xwe bikin. Heger herêma Kurdistanê dewleta êkê ye an herêma êkê bo tesdîra petrolê bo Tirkiye û Tirkiye sibeyî sinorî bigirit an Tirkiye têkiliya xwe li gel me qet'e kit dê xela li Tirkiye çêbit. Kî dê gazê te Tirkiyeyê dî? Taybet Rûsya 20 sadê li gel Tirkiye heye. Herêma Tirkiye Tirkiye dê bi eqil bibore teamulê kir. Tirkiye dê herêmê kite bedîlek bo xwe. Dinyaya subehî heyhaye. Peywendiya Tirkiye li gel Rûsya têk çû ew 20 sadê nema. Li gel Ezerbeycan têk çû, li gel dewletekî têk çû. Dê çi kit? Tirkiye aqil dê siyasetê kit reyê min. Tirkiye xişîm nîne. Ne mecbîre herêma Kurdistanê ji dest bidit gaza wê ku moridê êkê ye. Yanî misedirê êkê ye bo Tirkiye ji dest bidit wela pêxamet hendek şiaratê renan û tenan. Em ê ên behsa Îranê kin. Îranê mişkîlên mezin ê teyn. Îranê hisara iqtisadiya heyî. Îranê bêkariya heyî. Îranê biryara dayî vê gavê aborekê zatî ava bikit. Yanî îtîmadê li ser dewleta nekit. Îranê menfezê wê li gel herêmê vê gavê behra pitir tiştê wê bo herêmê têt. Baş e heger me ev her du menfeze li xwe girtin, wek ew dibêjin, wek hindek dîayeta bo dikin. Ev dewlete dê bi çi jî, ne em ê bi çi jîn, ew dê bi çi jî. Min viya ji vê pirsiyarê bikim ku eve bo xelkê boye metirsî heger hat û sinor hatin gin. Yanî tu şêwê. Mizgînê bi ragenî ku girtina sinora pitir ziyan bi wan e. Ez vêrê de dibêjim cemawerê me hêja ne ku ewa em em cemawerê Kurdistanê, cemawerê Behdînan Sat, bînerên hêja ne ew e ku em dilê ku dixweş kin. Mesele ji dilxweşkirinê gelek baştir e. Ez ê reqema bêjim dubare. Dilova mecalê bidem bo bîner re bêjim. Bînerên hêja 30 sedê gaza Herêma Kurdistanê, petrol, şêt 30 sedê bo Ewropa dabîn bikin. Yanî hemî dewletên Ewropî dişên îtîmadê 30 sedê li ser Herêma Kurdistanê bikin. Ya duyê Herêma Kurdistanê daîmen peyameke aştiyane heye bo Ewropa. Dinya hemîşe hede. Sûriye irhab lê çêbî, Iraqê irhab lê çêbî, Îranê înfîcara lê çêbîn, Tirkiye înfîcara lê çêbîn. Tek dewlet an tek herêma ku irhab û muşkîle li çi nebîn herêma me ye. Ya Tirkiye wekî dî. Tirkiye muşkîle li gel Rûsyayê teyîn. Heta berî salekê jî teyara wan êxist. Ev 160 sal e elaqeta Tirkiye û Rûsya pêk nexweş e. Tirkiye gazê ji du dewleta bi xwe îstîradê dikit û makîna xwe ya sînaî û jiyanê berdewam dikit ji Kurdistanê û Ezerbaycanê. Behra pitir ji Kurdistanê. Û her wesas Rûsya bîstî sedê. Heke re hat û sibehî roj dere xwe li Tirkiye dibîne, Tirkiye bedîleke divêt. Tirkiye divêt Herêma Kurdistanê ji dest nedit. Ji ber çi? Ji ber ê gazê erzan jê dikirit ya duwê nêzîktir e ji Rûsya. Heker sibehî wekî dibêjin Ezerbeycan an Rûsya pişta xwe da Tirkiye, Tirkiye dê ê ser desta dê têviya şerê mê kir. Ji ber hindê Tirkiye newêrit elaqetê xwe li gel herêmê birit. Evro jî deng dane. Evro xelkê me ji Ewropayê hatî Kurdistanê dengê xwe bidit, bi rêka Birahîm Xelîlê tatîn. Tirkiye nebê aqil e, zanit heker ew derê xwe li gel Kurdistanê bigirit, Tirkiye dê xusaret bit. Dewletê teyn bi xêr rêkê teamil li gel me bikin. Ya sê, Tirkiye baş zanit 20 heta sîh milyon Elewîye li Tirkiye heyne. Heke sibehî ew Elewîyê tu wêrê nêzîkî Şîet Iraqê ne Şîet Îranê bigehne êko do dê zerara Tirkiye bit. Tirkiye hizir dikit hacizek hebit navbera van de xem nakit. Ew hacize Herêma Kurdistanê ye. Ya dîtir, boçî Tirkiye mecbîr e teamelê gel me biket? Em erzantir in bo wê, sinorê me pêk ve ye û û nefta me jî belkî bi çekê kêmtir e. Em ê ên ya Îranê. Îran boçî newêrê dergehê xwe bigirit. Bila ser televizyona bêjit ez ê girim. Bes Îranê bi xwe mişkîle li gel mujtemeyê dewlî heye mesela mefa ya newewiya wê. Pênc zayî têk. Îranê hisara iqtisadiya li ser. Îranê Trump ya gotî pazdehî heyva deh. Yanî piştî Çend roj dî, dûr nîne Amerîka însîhabê bike ji wê kombînê an ji wê civatê. Heke însîhab kir Îran dê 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 muşkîlên mezin ê di aborî lê çêbin. Ya dîtir, bêkariya Îranê nisba betalê li Îranê ji 20 heta 25 sedê ye. Yanî ev e bo welatekê kêr nayêt ku berfirehxwazî hebit. Û ya ji hemê muhimtir Îran dibêjit heta em em neşên îtîmadê li ser munticêt biyanî bikin êt ecnebî îstîrad bikin. Em ê îtîmadê li ser xwe kin. Heta tu li ser xwe bikî tu mihtacî tesdîrê. Tesdîrê ne kes jê werdigire ne kes bo tinêrê. Tek cihê ku werdigirt û tinêrê Herêma Kurdistanê ye. Baş e ez vê pirsiyarê dikim. Heger hikûmetê di her du dewleta bi aqil bin û sinorgirtin dê zererê li hewlatiyê xwe kin. Ji ber hindê gelek kes dîayeta dikin wela Îran dê dergehê xwe girt, Tirkiye dergehê xwe girt. Bigirit ew xesaret in. Ji ber hindê ez bawer dikim siyasetmedarê wan in nexêşî min bi aqil in dê sehkin çi salihê wan de li gel Herêma Kurdistanê û çi metirsî li ser nîne. Belê mamosta eger em behsê babetekê dî bikin ku weko diyar sala 2014 demê rêxirawa terorîstiya DAIŞ li Sûriye û Iraqê ser hilday. 62 welatan hevpeymanî bi serokatiya Amerîka pêkîna hindek merc hebûne. Niha behsê yekê tê dikirin ku DAIŞ berev dawiyê çit. Wate dabeşkirina destkeftên şerê qonaxa piştî DAIŞ. Kurdan qonaxa piştî DAIŞ de dê çi destkefte bin? Aya bi dîtina te tu bijê referandûm yek ji wan destkefta bin? Na referandûm bila kes me nexapînit me Kurda bijît referandûm destkefte. Referandûm pêngava êkê ye, referandûm wesîletek e. Destkeftê me bi sedan salan em ê xebatê dikin û em ê em ê şehîda gorî vê axê dikin û vî miletî dikin. Ne da em referandomê bikin. Referandom bo me çi nîne tiştekî gelek yanî besît e. Gayet ji referandomê bo me muhim e. Ma referandom miletê me hemî jî li gel behra pitir li gel subehî dewleteke Kurdistanî ye. Bes em bijin hema xelas me referandom kir em ê rîne xwarê. Nexêr me referandom kir ne bo referandomê me referandom kir bo pîrozkirina wê xwîna şehîdan, bo bo pîrozkirina xebata sedan salan. Ji ber hindê Iraqa piştî DAIŞ destketê me divê tê de be, ne Iraqa berî DAIŞ. Me ji qastîka 2000 heta 2000 destket biryardana mafê çarenivîsî yê gelê Kurdistanî ye. Yê ku piraniya ehzabê Kurdistanî bi taybet Yeketê Niştîmanî Kurdistanî kirî şîarê xwe vêje konfederalî bit, serxwebûn bit, lê Iraqa berî DAIŞ ço. Yanî dinya daîmen di êzdgeha re derbas bi. Tu bêjî berî şerê yekê cîhanê, piştî şerê yekê cîhanê. Aha wisa tarîx dê rojekê bêje berî DAIŞ û piştî DAIŞ. Berî DAIŞ em Iraqeke federal bîn, em parçeyek ji Iraqê bîn û û û tu dizanî yanî Herêma Kurdistanê perleman hebî, hikûmet hebî lê hikûmeta navend biryarder bî. Bes piştî van şehîdan, piştî van dastanêt pêşmerge û şervanan, piştî sê salêt qeyranêt cuda cuda û îro DAIŞ û dumahî têt, nexêr êdî dem hat em bi Iraqa berî DAIŞ razî nabin, belkî em dê sehkine Iraqa ayinde, Iraqa ku ku me behr tê de hebin ne wek Kurd muwatin do. Wek ku Ebadî îtîhama me dikit, wek ku hikûmeta Iraqê îtîhama me dikit ku em bi çavekê irqî, bi çavekê neteweyî dixwazin muamerekê bikin Iraqê teqsîm kirin. Ez li vêrê dibêjime hikûmeta Iraqê. Ma kengî we daxwaz ji maf ji Kurda kire werin mafê xwe wegirin û Kurda gotî me nevêt em betran in. Ma kengî we rêz li Kurda girte we gote Kurd hîn jî wek me ne pile êk in me gotî ne me nevêt em pile êk bin. Ma kengî we îstîhqaqatên me dane me û em betran bîne me gote me nevêt. Sê sala Kurda şerê DAIŞ kir. Sê sala Kurda şehîd dan, hikûmeta Iraqê ratibê li Mîsilê tinart ratibê Herêma Kurdistanê ne tinartin. Û çi care jî ev ez êk ji wan hema jiyana xwe de çi care jî min xwe hewelatî pile êk nedîte di Iraqê de. Daîman tirsa li dilê me de tirsa hukmê Be'sîya, tirsa hukmê vê gavê, tirsa hukmê Taîfî. Yanî tu teamula min wek pile du dikî. Û te divêt Iraqa piştî DAIŞ jî dîsa ve ez tirsim, dîsa ve Kîmya be, dîsa ve Helebçe be, dîsa ve Enfal be, dîsa ve ez pile du bim. Pana xwe eva min kirî hemî çi bî nexêr. Ez pile êk im û û ez dê biryara mafê xwe yê çarenivîs dim û me dewleteke irqî nevê te divê di Herêma Kurdistanê de. Qet em dewleteke kurdî ava nakin. Înşallah em ê dewleteke Kurdistanî ava kin. Em ê bersiva wan hikûmetê tundrew din ku heke dewletek Kurdistanî çêbî jî ne ya kurdan e. Lê ya kurdan e û ya filan e û ya êzdiyan e û ya sinan e û ya şîan e û ya elewiyan e û ya ermenan e û ya tirkomanan e û ya hindek ereban e jî. Her muwatinekê li ser axa Kurdistanê bijît dê bite Kurdistanî, dewlet dê bite dewleta wî. Bi eksê Iraqê ku eva sedsal e em di Iraqê de me xweşî bi çavê serê xwe nedîte. Enfal çû Helebçe dêt, Heleb çû nizanim kêrê dê êt ê ê heta vê derê bes e. Êdî em neêne xapandin. Kurda bi zihniyeteke pêşketî teamul vê carê kir. Mujtemeyê dewlî ji ber metameyê xwe, ji ber berjewendê xwe yê taybet û hikûmetê erebî û korbenda erebî û Tirkiye û Îranê diviya Kurd bêjin du sê sala tecîl bikin, bes da muxedirekê li Kurda bin, du sê sala destê xwe bi serê Kurda deynin. Û ez vê rê pêngavê li kul miletê Kurd û li serkirdayetiyên Kurdî cuda cuda li hemî siyasetmedarên Kurd li hemî takên Kurd pîroz dikin dibêjim îro bê defakto. Wextî bite defakto mujtemeyê dewlî, siyaseta nîvdewlî teamulê li gel xewnê te nakit, teamulê li gel rabirdûyê te nakit, teamulê li gel helawçe enfal nakit. Teamulê li gel hêza te û dewrê te yê îro ket kir. Û Kurd îro reqem in û hêz in. Mamosta em behsê tewerê duê bikin ku te pêşwext amaje pê da pêngavên herêmê piştî rapirsiyê. Sererayî ku ku çendîn gef li herêmê te hatine girtin te amaje bida Tirkiye, Îran, Iraq heta UN welatên zilhêz geleka gef dikirin, geleka daxwaza paşêxistina demî dikirin heta hindek hizbên Kurdî. Aye piştî ku evro derbas bibit referandûm ku niha rê veçit. Ew gefe dê berevkî veçin, di alî yasayî de dê şêm çi bi dest ve bînin? Yanî li serî ez dibêjim maf naêne bexşîn, maf ne diyarî ne, maf diêne standin. Ka bo min navê miletekê li dinyayê bêje xelk hatî berka sor boyî re xistî gul dayînê gotê were mê te kine dewlet. Nexêr, dewlet bi şoreşa çêdibin, dewlet bi berxwedanê çêdibin, dewlet bi dastanê dastana çêdibin wek Kobanê, wek Kerkîkê, wek Zimar. Dewlet me divêt israra bit. Xanî berî 235 sala behsa dewletiya kirî. Dewlet bi şîrî tê testandin, bi qewetê tê testandin. Dewleta me, me Kurdistan nekire diyarî bo Tirk û Ereb û Farisa û ji me zêde biya me gote werin bixwe bin. Yil pêl stoyê me kirîn û dewleta me ji me standîn. Me ne çiyan baxivin, me hevan nebîn, me hêz nebî, me abor nebî, me êgirtin nebî, me çek nebîn, me me dost nebîn. Bes îro Kurda bi mehrebaniya xwe, bi aştiya xwe, bi cangoriyên xwe, bi xebata kur û kiçêt xwe bo dinyayê îzbat kir em ne tîrorîst in, em ne gefin li ser kesekê, em tenê mafêt xwe xwazin. An dinya hemî direwe, an carnama mafê mirovî hemî direwe, an ew dîmoqratî û ew azadiya hîn behs dikin hemî direwe. An jî îro divê hûn îsbat bikin pişta miletekê bigirin. Gelek eyb e bo bo dewletên me yên ku em di nav de dijîn, Tirkiye û Iraq û Sûriye û Îran. Gelek eyb e bo civakê nîvdewletî. Gelek eyb e bo siyaseta nîvdewletî. Ku hereketa tîrorîstî ya çepala DAIŞ hat, Sûriye xwe li ber negirt, Iraqê xwe li ber negirt, Kur û kiçên babê min xwe li ber girtin. Kur û kiçên Kurdistanê xwe li ber girtin. Bî pêşmerge bî bî manşêt li tevaya dinyayê pêşmergê Kurdistanê DAIŞ şikand û kiçên Kobanê DAIŞ şikandin. Û vê gavê jî em hemî bi aştiyane em tehdîd li Iraqê nakin, em tehdîd li Tirkiyeyê nakin, em tehdîd li Îranê nakin. Em malê kesekê nastînin. Em Êdî bi xîret û bi ar em teamulê li gel vê axê dikin, em li gel birînê xwe dikin, em dibêjin xelkê me bi hostek axa Iraqê nevêt. Me milîmetrek jî axa Tirkiyeyê nevêt û em em me me çi tiştê wan nevêt. Lê ji îro pê de jî ev xebat û ev berxwedan û ev şehîde ne bo hindê ne axa me bimînin bê xwedan, ne bo hindê ne miletê me wek êtîmat di koşa we de bijîn. Nexêr. Em bi îqtîdar, bi êgirtina min gotî, bi bi fikra xwe, bi eqlê siyasiyênî, bi îstîfadekirin ji vê teshiyatê di ku me dayîn, em bo mujtemî îsbat kin em amade ne bo aştiyê, em nehatine Tîrorê çêkin, em nehatine we bitirsînin, em nehatine berjewendê to têk bidin bo Iraqê û em ji berê were me digot Kurd û Ereb bira ne û îro jî silavên me bo Erebê şerefmend hene û bi rêya Behdînan Sad ez wek nivîskar û ronakbîrekî Kurd vê dawênamê tewcîhî nivîskar û ronakbîrên Iraqî dikim. Wellahil ezîm eyb e bo we. Wellahî sed sala ku ku hikûmetên Iraqê neşiya xwe biguhorin. Sed sala sîstemê siyasî li Iraqê neşiya bite sîstemekê demokrasî. Ummeta erebî hemê neşiya demokrasiyê peyda bikit. Hîn de'wa Filistînê dikin em hemî li gel Filistînê mafê xwe wergirit. Hîn de'wa her eşîreke ereb dikin heqê xwe wergirit. Bes bi çavê mirovatiyê berê xwe bidene vê qeziyê, bi çavê qewmeçiyê berê xwe nedinê. We hemî herekatê we, hemî hizbê we yê siyasî, sed salê 1900ê heta hezar heta du hezarê we şiarê qewmeçiyê hilda, we şiarê urobetê hilda, we umma erebiye hilda. Lê hîn bîn mutexeliftirîn ummetet alemê de, hîn bîn feqîrtirîn miletet alemê de, hîn bîn nezantirîn miletet alemê de. We wekir heta dinya hemî yarî xwe bi eqlê we bikit, heta xêr û xêratê welatê we hemî bi heder biçin. Heta mezbehe li Sûriye çêbin, heta Iraq bibit goma xwînê, heta Lubnan xira bit, heta Misir xira bit, heta Cezayîr xira bit, heta Yemen xira bit. De'wa min bo ronakbîrên Erew ew e piçekî wijdana we bila hişyar bit. An nenivîsin, an behsa ronakbîriyê û azadiyê û teqafetê nekin, an li ber çavê sîstemê diktatoriyên welatê xwe bisekinin, bêjnê rêzê li qewmê Kurd bigirin. Qewmê Kurd çi tiştekî ji we nexwende. Hekin hîndê rîwata nivîsin, hîndê mesrehiya çêkin, hîndê strana çêkin, hîndê şanoa çêkin, hîndê kîtaba nivîsin, li gel xwe rastgo bin. Rêzê li xwîna Kurd bigirin. Kurd miletekî aştîxwaz e. Em ne tehdîd in bo Iraqê. Gelî hunermendên Iraqê, gelî nivîskarên Iraqê, gelî feylesûf û sosyolojên Iraqê, gelî şairên Iraqê. Ka dengê we? Ev e miletê Kurdê mumarisa heqê xwe yê şexsî dikit. Miletê Kurd çek negirte hatî wek DAIŞ bi ser Bexda de girtî. Miletê Kurd nehate Remadî standî. Miletê Kurd nehate Mîsil isqat kirî. Miletê Kurd di li herêma xwe, di nav şehîdê xwe de, di nava kur û kiçê xwe de, di ber çavê dinyayê hemê yê mumarisa heqê xwe yê şexsî dikit. Heker Xwedê ew heqe da bite me divê tîn pîroz bikin. Heker Umamul Mutehîde heq da bite me divê tîn pîroz bikin. Heker we bawerî bi azadiyê heye divê tîn pîroz bikin. Bes şe şiaratê direw. We we Ummel Erebiye xirab kir. Mutexeliftirîn minteqe dinyayê de vê gavê ew ew minteqa hîn tê de dijî. Belê mamosta. Krîzên aborî pêle ez ewa xwe derê ximilvana, dilovan avana behsa seqafê dikin, behsa ronakbîrê dikin, behsa felsefê dikin, behsa behsa hemî tiştî dikin. Bangewaziya min bo museqifê erebeş xilîcî heta muhîtî li hemî dewletên erebî. Mişkîla we ne kurd bîne, mişkîla we ne îsraîlî bîne, xwe nexapînin, mişkîla we rijêmên diktator bîne pistala têne ser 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 difna we. Mişkîla we ew hîn hemî penaber bîn li dinyayê. Mişkîla we zengîntirîn minteqe li dinyayê minteqa erebî ye bes hîn feqîrtirîn milet in. Mişkîla we ew e heta vê gavê hîn neşîn bi demokrasî bijîn. Mişkîla we ew e reîs 40 sal e hukmî li we dikin. Mişkîla we ew e li cihê medrase we zindanê teyn. Mişkîla we ew e ku Kurda Qudus bo rizgar kirin we neşeyên Qudsê rizgar bikin. Mişkîla we ew e ku DAIŞ karesatên mezin kirin û deng giş we nehat we nego DAIŞ tîrorîst e. Îro miletekî Kurd hatî 40 milyon mirov îro Herêma Kurdistanê ku birêz Talebanî nebaye û birêz Barzanî nebaye wextî Saddam çûy Iraq de li ber pêya çit lê me Iraq ragirt me got bi xatira Kurd û Ereba. Me got bi xatira pêkvejiyanê, me got bi xatira mirovayetiyê û û û me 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 eşîrên Iraqê xwedan kirin û me pêşmerge hinarte Mîsil û me pêşmerge got em ê Iraqê parêzin û me got em ê sînora parêzin. Îro miletê me yê miletê Helebçe û miletê Enfal û miletê Selaheddînî û miletê şehîda û heta vê gavê jî di vê lehzê de ez bi vê heyecanê diaxivim ku rêzbavê min li ser gera şehîd dibin bi xatira parastina şerefa we, namîsa we, bi xatira aştî û azadiyê. Nîka kabirekê erebê Iraqî dê di bo min şiarata firoşte min û min erebiya wahîde û wela pawegêreş û min li erebiye çêkir. Bela xweş alemê vekin, heke hîn neşin umûrê xwe dirist bikin, mayê xwe çi mileta de nekin. Miletê Kurd êk tiştê kirî, miletê Kurd de'wa mafê çarenivîsê xwe yê kirî, bi hosteke ji axa we hîn dil me jî me nevêt, axeke bê xêr û bêre, axa fitne ye, nefta we jî me nevêt, tiştekî we me nevêt, mîzaniya we jî me nevêt. Pêlin ev milete mumaresa heqê xwe yê şer'î bikin, dinya hemî dê li gel me bit, Xwedê li gel me ye û kes gel me nebit jî, bes e em Kurd hemî yek û du bigirin. Û dinya dê bo isbat kir ku înşallah bibore dam bêhna xwe firekin. Em ne tehdîd in li ser Tirkiye, em ne tehdîd in li ser Îranê, em ne tehdîd in li ser Iraqa Erebî wek ew dibêjin. Lê ji îro pê de em dê sehkirina mesleheta xwe bercewanda xwe. Ez bo çi ecbîm Dilovan? Hindî ez fikira mufekirekî Ereb dixwînim Iraq Kurdistan dê bite Îsraîla divê Mamosta bibore ez te birim jî lê yanî tu dibînî ku eqlê erebî di hemî çîna de ku ku nivîskar, mifekirê wan û siyasî wan xelkê edî yek eqle kurtî. Heger eqlê erebî eqlekî sax baye kabrayekî wek Qezafî, wek Saddamî, wek Elî Salihî, wek Husnî Mubarekî 40 sala hukm li wan nedikir. Dilovan ez vê namê bo çî min bi heyecan got. Kê çil ereba kira? Diktatorê Ereb nahêle Ereb weke mirova bijîn. Yanî eqlê Erebî ye. Yanî muşkîla Iraqê. Noke ez pirsiyarekê dikim. Ez ê hindek nuqta bêjim. Hikûmeta Iraqê got Kurd dibêjin em ê dewletekê Iraqê teqsîm kin li ser esasekê irqî, irqî yanî yanî neteweyî. Baş e li Herêma Kurdistanê kîj filla, kîj êzdî, kîj tirkoman, kîj ereb hate çewsandin? Xweş noqtayekê heta diga. Bes kîj Ne ereb li Iraqê hate parastin. Mamosta hevalê amaje bide demê gelek kurtî me barim du deqe me ev pirsên ez bikim ez dixwazim gelek kurtî bin. Tu dibînî ku dewleta serbixwe ya Kurdî ya ku bi rê ve cîhanê em şên bêjin devera Rojhilata Navîn bere fezmûneke exlaqî bit ku tecrîbeke ka dê çawa serederî gelê dikir. Ev e ev tecrîba ev e xweş pirsiyar bî te kirî. Ev pirsa referandoma Herêma Kurdistanê îxtîbara ne bes exlaqî îxtîbara eql û siyaset û exlaq û keltûr û tarîx û û amadebîna dahatû ya van miletan e. Bi rêka vê referandomê alem dê çinî zanit tirk çi mal in, ereb çi mal in, faris çi mal in. Heker bi ruheke toleransî, heker ew îslam in, îslamê heqê day. Heker ew Medenî ne, medeniyetê heqê day. Heker ew yasazan in, yasayê heqê day. Heker ewana rêz li îrada gelê Kurd kir û pîroz kir an xwe ker kirin, alemek dê rêzê li wan girin. Lê heke xwe têk vedan, hingê reyê am qebîl nakin. Ez ê pirseka dawiyê bikim, tu wek nivîserek û yê Kurd û an jî bijînê Behdînî hem çavdêrê siyasî. Çi li ser serkirdatiya siyasiya Kurdî pêtiviya û ji Ewropê de bikin? Kurtî. Wê biketiye heta nûke nekirî. Ê ku tu bigirit û duhî Tu dibînî ku çareya Kurda yê girtine? Ê girtina Kurda çê tesîrê li hêzê bikit, li hêza beramber. Ava hatî kirin di rojê borî de? Ava hatî kirin bi taybet şivê dî û şeva dî ku tenê du bere ne nav du layen ne nav bereyê belê de bîn ew jî bizava Goran û bizava Komel ew jî hatin. Ev e mesajek bî bo nehezan, bo serdestan ku miletê Kurd xwe nabite av. Bila rengê min wisa bit, rengê te wisa bit, bila îdeolojiya min wisa bit ya te wisa bit, lê dayika me êk e, birîna me êk e, welatê me êk e. Heger Kurd ê ku di bigirin û li gelê ku di rast bin vê carê û ê ku di bernedin wek pêşmergê me û şervanan li Kobanê, piştrast be gelek muadele, gelek ecinde dê negorînê. Belê Sebrî Silêvaneyî çavdêrê siyasî gelek spas ku demê romalê te tu li gel me bûyî. Spas bo her tiştî te bişîş. Belê bînerên hêjayên kenalê Badînan Sat, em hemû pêk ve dê berev kurtiya nûçeya çin. Piştî ku tête pêşkêşkirin ez Dilovan Hesen careka dî dê di xizmeta we de bim.